Heger ne vê re bin ne xurt ne wa ne xurt. Vêca wextê sewt dê vê gire dêmekî gel xurt e. Karê hirçar jî hirçar jî xeleqîne, karin gurga jî xeleqîne, karê her tiştî. Mane me got haşa dînê Mihemed. Belê me got me ewliya neyexist ew. Hemû cana tirsin. Yani tu dibê ji bona kela mera rabi gere Xurttir e tedî bas xeberê û vê re xurttir e. Hege havalê mirov sereşivan qenc bit dîv ojo jî qenc e. Hege serevan ne qenc bi sereşivan ne qenc bi dîv ojo jî wê dikare her kulekê dermanokê tu pazê wê rêj û bêj bit û wê çi dere hoviya ki tişt pazî namîne. Divê vêca sereşivan xurt be. Sereşivan hege sereşivanê me yê yê ew ê ne xurt bit ma em ê holê pêşveçû bîne. No çi xurt e em jî xurt. Erê wallah. Ez Xurt û zana. Ez spas dikim şewa hemiyan re û ev stranbêjiya me gotî jî ser xêrê bi ji me re bibe aşîtî biratiya gela hemiya û em dikarî bêjî hîn mî xêr û xweşiyê de lê vêca tu hê jî bêjî em hê jî hazirî bes pişkojî dê pişkojî dengê me çeke mêj ve ez stranbêjiyê dikim yanî ve siharê ve dê dibêjim. Ez sihar ve dibêjim piçkojî dengê me ez extiyar jî bîme dengê me ez heftî salî me dengê min piçkê kêm biye vêca xwezî mirin hebiya hevalê Ehmed extiyarî tune biya. Te extiyar nû Ji dilê diya filan kesê re bay devê sibê we mêrçîlî waray warê me em nizanî xweş e wa nexweş e yay de weylan min re binê lê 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 lê. Biro şî dawar bide biro hay bibêjin. Ez kemer milik giyo bide bide bide. Bêje mîrê me bêliz bey.